Dembaş guhdarvanên hêja ya Radyoya Dengê Gel, ez Şîmal Nagîhan bi xelekek nû ya bernameya Xwebûn li pêşberê we nim. Mijarê me yê vê xelekê wê taybet li ser heştê Adarê be. Mêvanê me ye bernameyê heval Bahar Ewrîn bi me re ye. Em gelek spasiya we dikin ku we wextê xwe ji bo me veqetand. Ez jî spas dikim. Her salê ku derbas dibe şîdet û tundiya li ser jin hem aliyê civakî de hem aliyê siyasî de yanî her alî de şîdetek mezin li ser jin tê meşandin û berfirehtir dibe. Lê rastiyek dîtir jî heye li hember wî ya têkoşîn û berxwedaniyekî mezin heye. Jin ji bo vê heştê Adarê lazim e xwe çawa amade bikin û eynî demê çawa pêşwazî bikin? Ji xwe heştê Adarê rast e yanî di dîrokê de tekoşîn û berxwedana jinê li hemberî sîstema baviksalarî û mêrsalarî kirî wekî çandekî, wekî kevneşopiyekî. Ema di piranî welatê dinyayê de ew bûye yanî bûye mîrateyekî ku jin her sal yanî yanî her kêlî ez dikarim bêjim Bi her avayî ber xwe bidin ji ber sîstema mêrsalarî bi avayên cuda xwe nû dike, xwe ji nû ve hildiberîne. Ji bo wê jî yanî ji bo me jina heşt adarê tenê rojekî ku wekî em cejnekî pêşwazî bikin nîne di esas de. Di rastiyê de ew e ku her kêliya jiyana me tekoşîne. Taybet di cografyayekî wek Rojhilata Navîn ku Em bi çend yanî bi çend sîstema re em şer dikin. Taybet wek jinê Kurd mînak hem bi sîstema dewletê re em şer dikin, hem bi sîstema baviksalarî ya nav civakê de ya nav malbatê de em şer dikin û her wekî din. Ji bo jî yanî tekoşîna jinan tenê bi rojekî re sînordar nîne. Yanî bi Mirov dikare bêje her berdewam bûye. Taybet ji bo jinên herêma Rojhilata Navîn bûye ewekî yanî bûye ewekî pêvajoyekî herdemî, her kêlî. Ji xwe ev hem aliyekî de ewekî yanî tiştekî pîroz e di aliyekî de hêviyekî dide avakirin. Di heman demê de jî rastiya sîstema ku em pê re şer dikin wê jî dide pêşiya me. We behsa tundiyê kir. Ji xwe tundî jî yek ji encamê Sîstema baviksalariyê tundî jî bi avayên cuda xwe didide. Mesela di serdema modernîta sermayedayê de em bi şiklên cuda yê tundî re rûbirû ne. Ema tişta ku diyar e mesela di piranî welatên dinyayê ku qala wekheviya hiqûqî dikin, qanûnî dikin ema mixabin hîna jî rizgariya jinê nehatiye bidestxistin. Yanî em nikarin bêjin wekheviya qanûnî tê wê wateyê rizgariya jinê. Mesela niha di piranî welatê dinyayê de jî tundiya ser jinê heye. Mesela mînak di van rojê dawî de di welatê Îtalya, Fransa ji bo yanî îtîraza ji bo ku jin rastî tundiyê tên ew in îtîrazê mezin tê kirin. Ji bo jî em niha dikarin bêjin, yanî bi ruxmê tekoşîna sala hîna jî em nikarin bêjin li tu deverê dinyayê rizgariya jina pêk hatiye. Rast e hinek di warê hiqûqî, siyasî, civakî de maf hatiye dayîn ema ev mafana jî qanûn jî esasa dewletê de ye û qanûn bi xwe jî sembolekî çanda baviksalarî ye. Ji ber ew dinivîsin, ew pêk tînin. Ji bo me taybet yanî em her sal dema diçin pêşwaziya heştê adarê bêguman em Hem xwedî li mîrasekî sedan salan derdikevin. Jinê ku di van salana de hatine kuştin, rastî tundiyê hatine, çi jinê ku di warê siyasî de, di warê civakî de pêşeng bûne. Em wana hemû bi bîr tînin û ev roj rojekî ji bo me ku em dîsa werin gel hevdû, dîsa van mîratana bi bîr bînin bi rêzdarî û her wiha dîsa soza berdewamkirina vê rêyê bidin. Ji bo wê jî yanî ji bo me her salê heştê adarê pêvajoyên nû dest pê dike. Yanî bername û projeyê ku em wek jinên Kurd bi jinên hemû jinên ku yanî di vê serdemê de têkoşîn dikin ew e. Yanî pêngavê ku nû em davêjin. Niha di van çend salê davî de taybet li Kurdistanê ku em dibêjin navenda şerê cîhanî yê sêyemîn e. Bi rastî jî şerekî pir dijwar û çend milî ye û mirov dikare bi avayên cuda jî binirxîne. Mesela di van du sê salê davî de çiqas jinên pêşeng hatin terorxistin, hatin terorkirin, hatin şehîdkirin. We behsa tundiyê kir, helbet ev jî tundiyek e. Yanî tundiya dewletê ye. Ku herî zêde li Kurdistanê tê jiyankirin mixabin. Ema tişta ku niha em berçav dibînin mesela li her çar beşê Kurdistanê ewekî heye, berxwedanekî bêhempa heye. Yanî bi ruxmê serkutkirin, şîdet, îşkence, zîndanîkirin dîsa jî yek ji taybetmendiyên têkoşîna jinan çi ye mesela hem taybet di astê dinyayê de jî hem li Rojhilata Navîn ew e ku heya niha bi ruxmê ewqas serkutkirin, bi ruxmê ewqas astengî avakirin hîna jî Nekarine wê xeta berxwedanê bişkînin. Jixwe ev taybetmendî hiştî ku hîna jî dewlet bi rêbazên cuda tundiyê li ser jinê bimeşîne. Helbet ev tundî jî bi avayên zîndanîkirina jina, mesela niha li Bakurê Kurdistanê sedan siyasetmedarê jin di zîndanê de ne. Li Rojhilatê Kurdistanê jî her wiha. Mesela di pêvajoya Şoreşa Jin Jiyan Azadî de bi dehan jin hatin hedefgirtin, çavê wan, laşê wan. Hinekî niha di zîndanê de ne. Yanî çawa têkoşîna jinên Rojhilata Navîn ew e ku tenê sloganvarî nîne. Yanî bedelê wê didin, şehadet didin, windabûna didin. Ema bi rixmê wê jî tu carî gav nehatine avêtin. Ê niha mînakê herî sereke, mînakê herî berbiçav yê têkoşîna radîkal di Rojhilata Navîn û mirov dikare bêje di astê dinyayê de jî têkoşîna jinê Kurd in ku ev jî bi xwe Ji xwe jinên Kurd var salê davî de roja heştê adarê kirine rojekî taybet ku jin werin gel hevdû vê rojê tenê wekî cejnê ew nekin yanî pêk nên û bikaribin hemû yanî bala hemû jinên dinyayê bikişin ser vê rojê ku hîna jî pirsgirêkê me heye hîna jî azadiya me pêk nehatî ku divê em yanî her kêliya jiyana xwe vegerinin têkoşînê. Yanî em dixwazin hinekî li ser vîya jî nîqaş bikin. Ne tenê yanî pêşwazîkirina jin ji bo wî rojê an jî aliyê têkoşînê jin tenê yanî jin dikare çawa ew bike yanî çawa li hemberî van şîdeta bisekine û têkoşîn bike. Hem aliyê jinolojî de hûn wê mijarê çawa dinirxînin? Mêr an jî zilam lazim e helwestek çawa dayne? Rêbazê wî yê têkoşînê li hember vê şîdetê an jî li hember wê zîhniyetê gerek çawa be? Yanekî yanî xalekî pir girîng e li gor nêrînê min. Niha yanî esas şoreşa jinê şoreşeke çandî û zîhniyetî ye. Yanî em tenê taybet di vê herêma Rojhilata Navîn de ancax em dikarin bi guhertin û veguhertinên zîhniyet û her wiha çand çanda ku li ser civakê hakim em bikarin şoreşekî civakî pêk bînin. Ji ber Hûn dizanin yanî di herêma me de yanî mozayîkekî ew heye, reng bi reng heye, bawerî hene, bandora ol pir pir zêde ye, kevneşopiyên civakî pir zêde ne û ev kevneşopî carna li ser jinê jî bandor dike. Qeyd û bendên civakî pir in û ev ne hemû dihêlin ku bi rastî jî em yanî di milê çandî de em kar bikin. Ji xwe çend faktor heye ji bo va tiştana. Weke jineolojî jî, mesela wek zanista jinê jî em dibêjin xala sereke ji bo guhertin û veguhertina civakê perwerde ye. Hem ji bo jinan hem ji bo mêran. Ji bo jinan ji ber perwerde agahî çêdike, zanistê çêdike, xwebûnê çêdike. Û heya jinekî nekî ji wê astê ku pirsgirêkê wê çi ye, bi çi re rûbirû ye, bi kîjan zexta re rûbirû ye nikare ji bo wê jî tekoşîn bike. Û ez dema behsa perwerdeyê jî dikim helbet perwerde Tenê cihgirtin di qadên zanîngeh, akademîk yan perwerdeyên dewletê de nîne. Sîstemek, pergalekî perwerdeyê ku bi zimanê jina biaxive, bi zimanê wan pirsgirêkê wan bîne ziman û bi zimanekî sade were gotin. Ji ber niha yek ji rexneyên ku mesela taybet li ser tevgerên femînîstî ew e ku zimanê wan pir giran e, ji bo her jinê nayê fêmkirin. Û perwerda ku tê dayîn, tê pêşkêşkirin, heta zanista ku ji bo jina tê hilberînkirin gere zimanê sade be, ji bo hemû jina nav xwe de bihevîne. Mesela çînayetî di vê de tune be. Hemû jinên civakê, jinên bindest bikaribin ji vê zanistê, ji vê agahiyê, ji vê perwerdê sûd werbigirin. Û ya din li gor nêrînê min perwerda mêr jî pir pir girîng e. Çawa Rêber Apo dibêje, Ji bo şoreşekî tenê azadiya jinê têr nake. Yanî davî de civak ji jin û mêr pêk tê. Eger şoreşa jinê pêk were jin azad be ama mêrê kêlekê wê dîsa jî eynî ewa yanî bi wê çanda serdestiyê tev bigere bêguman em nikarin dîsa qala şoreşekî civakî bikin. Ji bo wê jî guhertin û veguhertina mêr jî girîng e. Mînakê vê Dixwazim bêjim Rêber Apo di sala 96 bi rojnamevan Mahîr Sayan re di vê pirtûkê de behsa kuştina mêr dike. Helbet ev jî. Weke têzekî, wek nazariyekî pir pir girîng e. Yanî kuştina mêr, Rêbertî dibêje min mêrtî destpêkê xwe de dest pê dike. Dibê mêrtî di xwe de kuşt. Esas di wir de behsa çanda baviksalariya serdest dike. Çanda ku di mêjî, dil, ruh de cih girtî û em mêrtiyê weke tiştekî biyolojîk dest nagirin, em weke îdeolojiyekî bi dest digirin ku yanî bi salan e di hemû şaneyên civakê de hatiye hûnandin. Ji bo jî helbet ji bo guhertina mêr jî zehmetiyê xwe pir in, em nikarin bêjin em zû bikaribin yanî guhertin û veguhertin di mêr de çêbikin ema di davî de Yanî ev hişmendî hatiye avakirin û tiştê ku tê avakirin jî dikarin werin guhertin. Yanî tiştên ezelî nîne, dikarin werin rûxandin. Ê çanda baviksalarî jî bi vî avayî yanî çanda mêr salarî dikare were guhertin û bi rêya wê bi rêya guher perwerda mêr jî yanî demekê niha yek ji xebatên sereke yê Pergala perwerdeyê Akademiya Jineolojî ser esasê guhertin û veguhertina mêr e. Ema mirov dikare guhertin û veguhertinê bibîne mesela taybet di Rojavayê Kurdistanê de mirov dikare çawa bibîne mesela ez dixwazim mînakekî vir bêjim. Di Rêbertî di parêznama xwe pêncemîn de behsa hevjiyana azad dike û di wir de jî dema nazeriyekî dibêje Rêbertî di kêleka wê Ew ê jî saziyê ku divê pêngavên pratîkî jî ji bo wê were avêtin pêşniyar dikin meselen sîstema hevserokatî ye. Yanî sîstema hevserokatî rast e ji bo demokratîzekirina siyasetê ema di encam de hinek qalib û klîşeyên civakê jî yê cinsiyetparêz jî dişkîne. Yanî hinekî yanî hem dibe sedem ku Êdî jin û mêr hemû di saziyên biryargirtinê de cih bigirin, yek bi yê din biryar nagire, ew bi xwe çandekê ava dike. Yanî têkiliyekî nû yê jin û mêr ava dike. Li gorî nêrînê min esas pêwîstî çi ye yanî ji bo têkoşîna jinan alternatîfê xwe ava bikin, têkiliyê nû yê jin û mêr ava bikin. Yanî mesela sîstema hevserokatî têkiliyekî nû ye. Yanî têkiliyek ku tê de pêwendiyên zewac, malbatî tune. Yanî jin û mêr wekî heval û hevrê bi hev re kar dikin. Mesela di hinek kesê ku di van saziyan de cî digirin mesela carna nîqaş çêdibe dibêje yanî cîgirtin di vê sîstemê hevserokatî li ser jiyana me ya malbatê jî bandor dike. Yanî di malbatê de jî em bi eynî rêbazê, bi eynî çandê em hevjînê xwe re Têkilî dayîn û ev tişt guhertin û veguhertin çêdibe. Yanî li gor nêrînê min ji bo guhertin û veguhertina civakê avakirina çandekî nû divê li kêleka teoriyê pratîk jî hebe. Yanî em tenê teorî bê pratîk nabe. Çawa ku Marx jî dibêje, dibêje her şoreşekî pêwîstiya xwe bi teoriyekî heye. Ê niha têkoşîna jinan jî bi vê avayê. Mesela ez Dikarim bêjim taybet têkoşîna jinên Kurd yanê tiştê ku jiyan kirine civakî kirine. Mesela ev tiştekî pir bi nirx e. Ji ber di Kurdistanê de zanist, agahî tiştekî ku tu akademiya de fêr bibî nîne. Tiştek ku tu jiyan dikî. Mesela li Kurdistanê de zanist wisa pêş ketî û ev tiştekî pir bi nirx e. Û heya em zanistê mesela wek niha jineolojiyên wekî zanista jinê pênase dikin. Em heya zanistê civakî nekin, di nav civakê de nekin çandekî, dîsa jî em ê bikevin wan xefikên zanistên pozîtîvîstî ku em rexne dikin. Îna jineolojî vê milê de ev sînor derbas kiriye. Yanî perwerdekirina jina, pêwendîkirin, pêwendî avakirin bi hemû saziyên civakî û wan perwerdekirin di esas ew e yanî ew qalibên zanistî yê berê dişkîne û ji bo wê jî li gor nêrînê min para jineolojî Di guhertin û veguhertinê jinê biborînin civakê de pir bandorê xwe ye. Heta di guhertin û veguhertinê jinê jî yanî Davîda wek zanista jinê ji ber ku divê ew e yanî ji bo ku em bi xwe jî bikaribin civakê biguherin divê hişmendiya me jî were guhertin û zimanê me tiştê ku em dibêjin yanî ji tecrûbê me be û heta mesela têkînê ku em bi kar tînin Nazariyê ku em bi kar tînin divê gere ji tecrûbê me yê jiyanê be, ne ku mesela ji ewên ji têgînên ku zanistên pozîtîvîstî, zanistên ku bi serweriya mêr hatiye avakirin em ji wan bi kar bînin. Ji bo wê mesela em dema behsa alternatîfa dikin gere alternatîfê me jî li gorî rastiyê civaka me be. Yanî mesela çawa niha Rêbertî ji bo sîstema civakî û siyasî konfederalîzma demokratîk pêşkêş dike, ê em jî. Dema alternatîfê xwe wek jin pêşniyar dikin yan pêşkêş dikin, divê li gorî rastiya civaka me be. Mesela di civaka me de bandora ol pir pir zêde ye, cinsiyetparêzî pir pir zêde ye. Yanî ev ne hemû dihêlin ku yanî tekoşînekî çend milî pêwîst e ji bo guhertin û veguhertinê. Û di dawiya bersivê jî ez dixwazim dîsa mînakekî bidim. Di pêvajoya Şoreşa Jin Jiyan Azadî de Pir guhertin û veguhertinên çandî çêbû bi rastî ev jî bû mînak. Di wir de jin jî tê jin pêşengî kirin, jin derketin û wekî hêmanê sereke yê pêşbirina vê şoreşê de cî girtin. Ema xala pir berbiçav çi bû mêr jî kêleka wan ew kirin, mêr jî kêleka wan slogan dan, kêleka jina sekinîn bi rastî jî. Mesela vir de jî dîsa çandekî nû çêbû. Mesela Tê wê watê ku mêr jî ketine ferqa wan esas ew jî yanî kolê sîstemê me ew jî ne azad in. Yanî ew jî tê kuştin, ew jî rastî şîdeta dewletê tên. Ê ji bo ku mil bi milê hevdu vê sîstemê birûxînin pêwîst e ku yek bin yanî. Di esas de ev jî yanî guhertinekî pir bi nirx çêkir. Ji bo wê jî çawa me got yanî têkoşîna jina Têkoşînekî dijwar e rast e. Ji ber niha pêşengtiya demokratîzekirina Rojhilata Navîn ketî ser milê jin e. Mesela em dibînin her der jin ser lingan e. Li Kurdistanê, li Efxanistanê, li welatên Erebî jin pêşengtiyê dikin. Ji ber jin hem ji bo nasnama xwe ya cinsî hem ji bo nasnama xwe netewî weke jinên Kurd, jinên Belûç, jinên Efxan bi bindestî bi yanî zilmekî çend alî re rûbirû ne. Ji bo wî jî tekoşîna wan hem dijwar e, hem jî demdirêj e, hem jî pêwîstî bi pîlan û bernameyên pir berfireh heye ku mirov dikare di ber yanî di dewamiya bernameyê ser nîqaş bike. Rêbertî li ser mijarê jin gelek nirxandinên kûr û berfireh kiriye. Taybet di derheqê heştê Adarê de gotinek Rêbertiyê heye dibêje yanî çima tenê yek roj, lazim e hemû roj yê jinan be. Hûn ji bo vê gotinê û ji bo nirxandinê Rêbertiyê di derheqê heştê Adarê de dikarin çi bibêjin? Ji xwe ev gotinên Rêbertî cewherê hemû tiştê ku me niha nîqaş kir ew e. Çawa ku me got yanî taybet herêma ku em jiyan dikin tekoşîna jina bi rojekê re sînordar nîne. Di rastî de kêlî bi kêlî ye. Yanî Tu hem di sîstema malê de hem di civakê de bi her avayî tu rastî tundiyê tê, rastî newekheviyê tê. Ji bo jî yanî Rêbertî ji xwe di sala 98 de dema nirxandin li ser heştê Adarê kir di wê salê de îdeolojiya rizgariya jinê yanî wekî ew pêşkêşî jinan kir. Ji xwe Rêbertî xwe weke şervanê azadiya jinê bi nav dike ku ev tiştekî pir bi nirx e. Yanî belkî Di dîroka hemû şoreşa de em binêrin tu yanî lîderên tu serokên şoreşa tu carî di vê astê de ji bo mesela jin, ji bo azadiya jin ewqas ket nedabin. Û Rêbertî di vê milê de bi rastî jî di her alî de hem di warê rêxistinî hem di warê îdeolojîk de rê ji bo jinan vekir. Û îdeolojiya rizgariya jinê jî bû di çarçêva xebatên jina, çarçêva rêxistinkirina jina, xebatên wan yê civakî, siyasî, îdeolojîk û gav bi gav heya konfederalîzma jinên cîhanê hat ev. Ji xwe hemû xebat û têkoşîna jinan yê kurd, jinên kurd merhele bi merhele bûye. Çawa ku ji destpêkê ve Ji mal derketin ber bi çiya ve hatin, ji xwe ew qalib û ewên klîşeyên civakê şikandin ku qaşo jin nikarin şer bikin, çima jin gere her tim di çarçova malê de bin. Ji xwe ew pêngava destpêkê hîç ku jin êdî ev nêzî nîvê sedsalî ku jin têkoşîna xwe berdewam dikin û çavê her kesî niha li jinê Kurda ye. Ji ber yanî bi avayekî pir dijwar şer dikin. Ê niha di van salê dawî de têkoşîna jinê Kurd pir xebat yanî dan meşandin. Mesela em dikarin bêjin yanî gavên pêşî rêxistinkirinên civakê bû, xebatên ku hatin avakirin partiya jin bû, avakirina partiya jin bû û di sala 2008 ku Rêbertî Jineolojî pêşniyar kir û piştî wê di sala 2011 jî ku Parêznama pêncemîn de ket di wir de qala hevjiyana azad hat kirin ku heya piştî wê dîsa pêşniyar hate kirin ku gere jin hevpeymana xwe ya civakî binivîsin, jin li ser dîroka xwe lêkolîn bikin û her wiha. Li ser avakirina konfederalîzma cîhanî ya jinan û niha hinek xebat tê meşandin. Taybet ji ber em jin li her derê dinyayê ku bûn pir xalê me yê hevbeş heye ku em werin gel hevdû. Dawî de em wek jin pirsgirêkê me yê hevbeş jî heye. Rast e em ferq û cudahiya em ji nedîtî ve nayên ema li ser xalê hevbeş jî em nîqaş dikin. Di van salê dawî de hinek konferans pêk hatin ku jin li her derê dinyayê hatin gel hevdû. Mesela konferansê ku sloganê wê hebû em dixwazin pêşeroja xwe bihûnin. Ev ne hemû zemînekê ava dike ku jin rasterast hevdû bibînin, pirsgirêkê xwe nîqaş bikin, li hemberê sîstema sermaye sîstema xwe yê alternatîf nîqaş bikin. Yanî niha di halê hazir de pêngavê wê hatiye avakirin ya Konfederalîzma Cîhanî ya Jinan tor torên peyvendiyê hatine avakirin û ev êdî bû di van salê dawî de zemînekê hatiye avakirin ku ew hemû sînorên ku di navbera jinê de hatiye avakirin bê wate bûye bi rastî jî. Yanî niha li Kurdistanê jinek tê qetilkirin li hin deverê dinyayê li hemberî wê proteste tê kirin. Mesela ev tiştekî pir bi nirx e. Yanî dawî de gere di rastî de jin bigihîjin wê encamê ku di kî derê dibî bila bibî di rastî de tu hemberî sîstemekî yanî sîstem eynî ye, sîstemekî cîhanî ye tu hemberî wê şer dikî ema şêwazê wê cuda ye yanî. Ê niha yanî yek ji milên xebatê jineolojî jî di esas de pêngavên avakirina konfederalîzma cîhanî ya jinan e û niha ev xebat bi çend mila de tê meşandin. Ji bo wê jî em dikarin bêjin yanî di serdema ku ku em jiyan dikin rast e we destpêka bernameyê we îşare pê kir. Yanî di aliyekî de têkoşîn û berxwedana jinê di asta herî jor de ye ema mixabin Yanî tundî, tundî mesela di van çend mehê davî de qetlê namûsî, kuştinê jinê bi her avayî pir zêde bûye, taybet di herêmên Rojhilata Navîn de. Li gor nêrînê min ez dikarim vê bi vê avayî binirxînim. Yanî bi qasî ku asta zanebûna jina, têkoşîna jina berfireh dibe, radîkal dibe, bi wê endazê jî yanî sîstema dewletê jî rêbazê xwe yê tundiyê zêde dike. Mesela Di pêvajoya Şoreşa Jin Jiyan Azadî li Rojhilatê Kurdistanê de asta herî jor qetil namûsî hate jiyankirin. Yani esas dema jin zane dibe, dixwaze ji bo jiyana xwe biryar bide û tiştê heyî, tiştê ku ser tê ferzkirin naxwaze qebûl bike tundî bi vê avayî çêdibe û ji xwe sîstema dewletê jî bi her avayî piştîvanî dide mêran. Mesela ji nedîtina vê tê sedem ku mêr jî cesaretê ji dewletê digire, şîdetê dide meşandin. Ji bo li gorî nêrînê min me got yanî mesela perwerde faktorek esas e di pêşxistina pêşbirina tekoşîna jina ema ya din jî faktora herî zêde girîng ez dibêjim sîstema xweparastina jina be. Ev tiştekî pir girîng e. Mesela Niha mînak li Rojavayê Kurdistanê hinek sazî hatiye avakirin ji bo ku jin biparêzin, mesela mala jinê ya hinek cihê din. Ema yanî divê sazî û rêxistinên ku ji bo jin têkoşîn dikin bi rastî jî di hêlên parastina jina de pir ewê wan hebe yanî bernameyê wan hebe. Ji ber niha ew hinekî saziyê ku dewlet bi xwe avakirî ji bo jinan ne ewle ye. Dawî de tu dîsa vedigerî hemêza mêr yanî. Ji bo wê pêwîst e ku têkoşîna jina taybet ji bo yanî çînên ku bi rastî jî bindest in xwedî bername û proje bin û derveyî vê sîstema xweparastinê faktora sereke ji bo têkoşîna jinan taybet ji bo herêma me Rêxistinkirina jinayê. Mesela em pir cara behsa vê mijarê dikin ema bi rastî her ku diçe em zêdetir girîngiya rêxistinkirina jina em fêm dikin. Yanî tenê bi helbestên ferdî em nikarin azadiya jinê pêş bixînin. Rast e ewna helbestên ferdî yan grûp dikarin bal bikişînin ema nikarin yanî pêngavên daha bilindtir bavêjin. Taybet di herêmekî wekî me ku ewqas Dewlet yanî şîdetê ser jinê dimeşîne yanî li ser xebatên siyasî civakiyê jin astengî çêdike pêwîstî bi xebatek bi vê girîngiyê heye. Mesela jinê Kurd di vê milê de bi rastî xwedî ezmûn in yanî danihevê wan yê nêzî 30 salî heye. Ê niha mesela hinekî Jinên herêmê jî niha dixwazin yanî mesela wek. Ezmûnên jinê Kurd ji bo xwe mînak bigirin. Mesela jinê Belûç in, jinê Efxan in. Bi rastî jî ev jinana di rewşekî pir metirsîdar de jiyan dikin. Hem şîdeta mêr hem ya dewletê. Ji bo wê jî dema rêxistinkirina jin çêbe ew hemû karê ku me got tê de tê kirin, perwerdekirina jina ye, sîstema xwe parastinê avakirin, jin zanekirin ev ne hemû dibe sedem ku êdî pêşketinên daha cudatir çêbin. Û Rêbertî di parêznameyê xwe de dibêje Rojhilata Navîn yanî dibe şoreşa Rojhilata Navîn şoreşa jinê be. Niha Rêbertî dema qala mijarekî dike hema wisa ji nişkê ve nabêje yanî ji ber ew bingehên dîrokî, civakî, çandî yê Rojhilata Navîn bingehê wê dizane û li ser wê esasê dibêje divê şoreşa Rojhilata Navîn şoreşa jinê be. Bi rastî jî heya di Rojhilata Navîn de jin azad nebin, jin negihîjin mafê xwe, mixabin tu şoreşê civakî ser nakeve. Mesela Rêbertî di vê milê de çima destpêkê jin di yanî di navenda Tevgera Azadiya Kurdistanê cih kir ji ber ji ders û ezmûnê şoreşê berê eger ders bi vî avayî derxist ku eger azadiya jinê pêk neyê, eger şoreşekî li ser esasê azadiya jinê bi rêxistineke em ê dîsa bikevin heman Xetaya stratejîk. Em ê dîsa mecbûr bin şoreşê bikin. Ji ber pirsgirêka jinê pirsgirêkekî sereke ye. Û eger em civakê weke jin û mêr ji jin û mêr pêk tên binirxînin, eger milekî serdest be û milekî jî azad nebe, yanî tu nikarî qala şoreşekî civakî bikî. Ji bo wê jî ev mijarekî pir girîng e û heya ev wekî dibêjin çanda hezaran salî ku li ser civaka Rojhilata Navîn sî avêtiye, nayê li ku pêşketinekî çêbe. Divê bi têkoşîna jinan yanî nefesek were avêtin. Çawa em dibêjin ronesansekî pêwîst e ji bo Rojhilata Navîn ew jî ancax bi pêşengtiya jinê pêk tê û niha jin bi rastî jî vê tiştê dikin. Yanî bi ruxmê astengî ku heye, bi ruxmê ku em nikarin bêjin hîna berfireh e. Ema dîsa jî li gorî hêza xwe, li gorî derfetê xwe vê tiştê dikin û ez bawer im ku her sal ku derbas dibe daha zêdetir têkoşîna jina berfirehtir dibe, bi pîlan dibe, bi bername dibe û di astê cîhanî de jî ewekî çêdibe yanî wek dibêjin yekdengiyekî çêdibe di navbera jina de, hemdiliyekî çêdibe ku ev bi xwe ji faktorekî girîng e li gor nêrînê min. We destpêkê bernameyê jî hinekî bal kişand ser vê mijarê lê dîsa ez dixwazim bi şênber yanî wê pirsê bikim. Niha di rojê îro de pêşwazîkirina heştê Adarê hinekî wekî tenê pîrozbahiyek îşte em xwe bixemlînin û wê rojê îşte pêşwazî bikin an jî bi wî rengî wek şahî û moral li dar bixînin derdikeve pêş. Û kêleka wê de jî yanî lêstok û lêstok û siyasetê sîstemê jî li ser wê rojê hinekî cudatir bûye. Yanî ji ber ku çîrok û dîroka heştê Adarê yanî bawekî gelemperî tê zanîn ji bo wî me nexwest em viya pir bigirin dest. Lê bi taybetî ji bo yanî Tu dikarî bi çend cumle ev ya ji me re yanî vebêjî ku ev yanî ne bi awayekî şahî yanî pîrozbahî vana jî tê de hene bes qismê wî yê mezin li ser esasê têkoşînê û serhildanekî ye li hember şîdetê ku tê kirin. Niha li her deverê dinyayê roja heşta Adarê bi awayên cuda tê pîrozkirin. Mesela hinekî roj Jin dimeşin, yanî tenê bi bîr dixin ku roja heştê Adarê ye. Li hinekî roja mesela vê rojê pîroz dikin ku jinan qedr qedrê jina bikirin yanî bêjin erê roja heştê Adarê û li hinekî deveran jî jin yanî li gorî pêwîstiyê xwe li gorî şert û mercê ku tê dane wê rojê cuda dinirxînin. Mesela çawa ku me got Bi rastî jî roja heştê Adarê yanî dîroka xwe bi qirkirina jinê dest pê kirî. Yanî bi şîdeta ku ser jinê hatiye meşandin û taybet mirov vê nikare wekî roja cejnekî ji rêzê bi rastî jî binirxîne. Yanî dîrokekî vê heye, kevneşopiyekî wê heye û niha her kes bi rastî ferqa wê de ye û niha mesela di pir welatan jî qet nayê pîrozkirin. Taybet welatê ku jin difikirin mafê wan heye, Pêwîstiyê wan nîne roja heştê Adarê pîroz bikin. Ema di şert û mercê ku em tê de jiyan dikin ku me pir qala wê kir yanî. Em hem bi îslama siyasî re şer dikin, em hem bi mêrsalariya tundrew re şer dikin, em hem bi grûpên weke DAIŞ û Taliban û van re şer dikin û her wekî din. Yanî çembereyekî derdorê jinan heye ku bi rastî jî yanî dibe sedem ku çawa min got her kêliyê jiyana me tekoşîn be. Helbet yanî Mesela destkeftê jina pir pir zêde heye. Yanî em nikarin bêjin mesela di van salan de ewqas bedel hatiye dayîn. Mesela pir destkeftî hene. Rêxistinkirinê jinan heye, saziyên jinan heye. Mesela taybet mirov mînakê Tevgera Azadiya Jinên Kurd bide pir destkeftî heye. Ema hîna jî hîna jî pir xeter heye di kemînê de. Mesela niha sîstema sermaye rasterast tevgerê jinan nake hedef. Hinekî siyasetê wan heye dixwazin meselan lîberalîze bikin. Te dît mesela mînak ez bîm tevgera femînîzm yek ji tevgerên radîkal dijî sîstemê bû ne mesela Rêbertî di parêznameyê xwe de behs dike. Ema niha hemû yanî siyaset ewên sîstemê ew bû ku bi avayekî tevgera jina nav xwe de bihelîne ya wana lîberalîze bike ya mesela hinek maf bide wan ya mesela di qadê akademîk de hinekî wana pêş bixîne. Davîda bû sedem ku hinekî bigihîje encamê. Ji bo wê em di kêleka destkeftê ku heye, di kêleka rastiyê ku em dibînin ema xeteriyên bi vî avayî heye. Yanî xeterî tenê bi avayê fîzîkî ez nabêjim yanî tunekirina tevgerê, bi avayê îdeolojîk jî pir ew hene yanî êrîş hene ser tevgerên. Yanî meselen bi avayê nasnameyên cuda, êrîşên îdeolojîk, têgînên nû Dikarin navaroka tevgera tevgerên jin yê radîkal vala bikin. Ji bo wê mesela hemberî vê jî yere hişyariyê me hebe. Yanî mesela esas yek ji xebatê jineolojî di vê esasê de ye. Yanî em li hemberî ew têgîn, teorî û zanistê ku dixwazin va tiştana bikin em jî wekê serîhildanekî yanî em jî têgîn, teorî û têzê xwe ava dikin. Ji bo ku em weke mekanîzmeyekê xweparastinê be. Ji bo wê Yanî sîstema sermaye sîstemek ku her roj xwe nû dike. Ev çi di warê aborî de xwe nû dike, çi di warê îdeolojîk de, çi di warê hişmendî de. Ji bo yê bi qasî ku ew xwe nû dike em jî gere hemberî vê sîstemê xwe bi avayên cuda, bi mekanîzmayên cuda xwe nû bikin. Û sîstemekî ku yanî li gorî her pêşdeçûnê ku çi şiklê xwe diguhere. Ji bo yê mesela hemberî vê jî pêwîstî zanebûnekî me hebe. Yanî em bikaribin hem xwe biparêzin û hem jî bikarin têkoşîn bikin li hemberî wê. Ji bo wê xeteriyên bi vî avayî jî heye. Yanî rast e niha em di pêvajoyekî şoreşê de ne. Yanî ew heyecan, coşa şoreşê heye ema di kêleka wê de jî mantiq, aqil jî yanî pêwîst e, hişmendiyekî pêwîst e ku em bikarin van jî bibînin û hemberî wê xwe biparêzin. Em gelek spasiya we dikin ku we wextê xwe ji bo me veqetand û ji niha de heştê Adarê li we pîroz be. Ez jî gelek spas dikim. Ez jî heştê Adarê Roja Cîhanî ya Jinan pîroz dikim ji bo hemû jinên ku têkoşîn dikin di zîndana de, di meydana de, di qadan de. Ez hêvîdar im ku her sal her kêlî ji bo me bibe qadên têkoşînê û berxwedanê. Belê guhdarvanên hêja em bi wî rengî hatin dawiya bernameya xwe ya îro jî. Em jî heştê Adarê li tevahî jinên têkoşer, jinên azadîxwaz yê ku di girtîgehan de yê li serê çiya hemiya pîroz dikin û bimînin yê li serê çiya.